Doktor Basil Koyfî Serokê Kutleya Niştimanî ya Demokratîk ji Şamê li gel min e. Doktor xêr hatî. Pirsa ku ji bo Kurdan gelekî girîng e Doktor Basil wê Sûriyê, hikûmeta Sûriyê qebûl bike ku zimanê Kurdî li herêmên Kurdî zimanekî fermî be, zimanê perwerdeyê. اهلا وسهلا بكم بخير hatî. Em her tim her tim me bang dikir, me daxwaz dikir. Ji dema ku doza Kurdî hatiye ser maseyê ku pêwîst e çandên civakên Kurd Sûriyê were qebûlkirin bi giştî li herêmê. Zimanê Kurdî yek ji zimanên herî belave ye li vê herêmê. Li ser vê bingehê em me daxwaz kir, me gelek caran daxwaz kir û di civînên me yên bi aliyên Kurdî re lê weke beşdar, weke beşdarên civakî û ku zimanê Kurdî bibe weke çanda Sûrî di destûra Sûriyê de hebe û bi zimanê Kurdî perwerdeyê bi zimanê Kurdî rê ji wê re were vekirin û li dibistanan were destpêkirin. Ez dixwazim niha bêjim, ez dixwazim bêjim ku divê bibe zimanê fermî di destûrê de. Dibe ku ev mijar jî ji aliyekî din ve were pêşkêşkirin ku li rex zimanekî din yê fermî heta niha heta niha Komara Erebiya Sûrî gelek caran daxwaz hatiye kirin ku ji aliyê birayên me yên Kurd ve ku em jî li gel wan in ku dema ku dewleteke hemwelatîbûnê hebe ku divê hemû pêkhateyên civakî û zimanê fermî zimanê fermî erebî ye û zimanê duyem jî divê kurdî li gel zimanê îngilîzî û divê zimanên herêmî rola wan di rex zimanê bingehîn ê erebî yek ji wan zimanê kurdî ye. Lê eger em vê derî li ser vebikin li pêşiya civaka Sûriyê, Çînên civakî gelek in, gelek ziman di Sûriyê de hene. Dibe ku zimanê herî kevn yê Sûriyê zimanê Suryanî be. Heta niha jî tu carî heta niha jî nebûye zimanekî fermî zimanê Suryanî. Li rex zimanê Erebî li gorî li gorî herêman Ne pês ne ne esa ne ne şertek e ku zimanê kurdî zimanê herêmekê bibe zimanekî fermî. Belê Doktor Basil meselen em her demê dibêjin Sûriyê welatekî mozaîk e pêkhateyên cuda li wî welatî hene meselen Ereb in destpêkê Kurd in û pêkhateyên din hene. Yanî dema ku her pêkhateyek mafê xwe yê Ziman bistîne, mafê xwe yê xwendina bi zimanê xwe, zimanê dayikê bistîne. Ev ê ziyanekê bigihîne Sûriyê. Yanî hinek xelkê Sûriyê ji wê yekê ditirsin, dibêjin Sûriyê parçe dibe. Yanî zimanê Kurdî li herêmên Kurdî bibe zimanekî fermî yê perwerdeyê. Dibe sedema parçebûna Sûriyê? Na, em di dewletekê de ne ku em daxwaz dikin, em bang dikin ku me ji Ehmed Şera, birêz Ehmed Şera jî xwest bi yasayekê derbarê birayên me yên Kurd re Birayên me yên Kurd pêkhateyeke bingehîn ya mozayîka Sûriyê ne. Peywendiyên di navbera Kurdan çi bi aliyên din re gelekî bingehîn in. Her wiha weke Iraqê jî. Ev mozayîka li Sûriyê dijîn. Mijara ziman, zimanên civakên û netewên û kêmnetewên li Sûriyê de gelek in. Ji ber wê zimanê fermî divê yek ziman be. Li gel ku divê li hemberî zimanên din ne nakok be. Ez naxwazim bêjim nasnameya netewî. Ez dixwazim bêjim nasnameya niştimanî. Çi li Iraqê be çi li Sûrê be. Nasnameyên herêmî em dikarin bêjin azadiyên çandî, azandiyên perwerdehiyê zimanî bi awayekî ku Sîstema herî baş ji bo birêvebirina Sûriya nû çi sîstem e Doktor Basil? Em weke Koma Niştimanî ya Sûriyê her tim em me daxwaz kiribû ku Sûriye yek axa wê yek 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 cografiyê be, federalî be yan em dibêjin nenavendiya rêveberî divê rola xwe bilîze. Hikûmeta navendî ew xwediyê biryarê ye di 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 mijarên derve lê di mijarên hundirîn û aborî de divê nenavendiya rêveberî bingeha vê mijarê be. Bêguman federalî û mijarên din pêwîstî bi hişmendiyeke siyasî ya pêşketî heye. Bi taybet vê 14 salên Sûriyê tê re derbas bûye ku şerekî dijwar tê re hebûna hebûna parçebûnê û federaliyan ku ji sedsalan de hatiye Dibe ku bandorê li hebûna pêkhateyan bike. Lê niha federalî yek ji mijarên siyaseta rêveberiyê ye. Di heman demê de divê hişmendiyeke, pêşketineke hişmendiya siyasî hebe, aborî hebe. Ji hemû pêkhateyên Sûriyê ji bo ku nebe parçekirin di hundirê Sûriyê de. Gelekî spas Doktor Basil Koyfî, Serokê Kutleya Niştimanî ya Demokratîk ji Şamê.